Temaşevanên Rûdawê ji bo ku em hin horkariyên zêdetir li ser a Beljîkayê rawestin û teqînên li wê derê rûdabûn ku di duh da bû, em ê behsa wê yekê bikin kesên ku êriş encam dan li gora dezgehên ewlekariyên Beljîkayê kesên beşdar di êrişên Brukselê de sê kes bûn. Wêneyên wan wê niha diyar bibin ew sê kesan e. Yek ji wan Xalid Bekrawî temenê wî 27 sal, herwiha Îbrahîm El Bekrawî temenê wî 30 sal e. Her du Ev her duyane bira ne, li gel kesên din jî ku Necîm El Eşrawî ku temenê wî 25 sal e, ev her sê kesane beşdar bûbûn di teqînan de. Lê her sê kes jî kesên xwekuj bûn, kemberên teqîn li xwe dabûn û ewan amadekarên xwe kiribûn ku xwe biteqînin. Kesê sêyem ev wêneyê hûn dibînin jî Selah Ebdulselam bû. Ev jî plandanerê teqînên Parîsê bû. Gele dibêjin girêdana van her sê kesan ku wana peywendiyeke baş li gel plandanerê Selah Ebdulselam hebû, plandanerê êrişên Parîsê, ji ber ku ewa ewî plana vê yekê danîbû û dixwast jî beşdariyê li gel wan her sê kesan bike ji bo ku ew jî beşdarî wan teqînan bibe lê ew hate desteserkirin. Weke ya diyar jî ku ev her du kesên me gotî her du kes bira bûn. Û kesê din jî Necîm El Eşrawî nikarî xwe biteqîne, sedem heya niha jî nediyar in boçî ewî kesî nikarî xwe biteqîne lê ewî kembera xwe ya teqandinê li cihê ku wê xwe biteqîne be cihêştibû û wê xwe neteqand. Necîm El Eşrawî di sibata 2013an de berê xwe dabû Sûriyê ev kesî han û tevlî rêzên DAIŞ'ê bûbû. Bi navê Ebû Idrîs dihate naskirin. Weke ya diyar ku di nava DAIŞ'ê de Yanî hinek kesan hene dema ku bi diçin nava rêzên DAIŞ'ê de naveke din a tê naskirin, li wê derê naveke din ji xwe re dadinin û bi wî navê tê naskirin. Bi sedemê dadgeha Dadgeha Beljîkayê ji ber ku ew tevlî rêzên DAIŞ'ê bûbû, 15 sal zîndan bi ser Necîm El Eşrawî danîbû. Ev her sê kesên han pêwendiya wan weke ma gotî rasterast bi Selah Ebdulselam êrişdaner, û plandanerê a êrişên Parîsê hebû. Selah Ebdulselam ew kesê serekî bû di danîna plana êrişên Parîsê ku temenê wî 27 sal e û helgirê regeznameya Belcîkî ye. Ewî jî weke her sê kesên din ew jî helgirê regeznameya Belcîkî ye. Di nehî meha niha sala 2015 an de Selah Ebdulselam, Ev kesê han û Necîm El Eşrawî ev her du kesan e li ser sinûrê Nemsayê ji aliyê dezgehên sîxuriyên Ewropayê hatine dîtin lê ewan nehatin desteserkirin. Ji bo vê yekê ez hinekî ronkirinê bidim ji ber ku niha de nûçegihanên me li Brukselê wê yekê didin diyarkirin ku ewana hatine dîtin û belge hebûne li ser van ku dosye ne bi tenê van her du kesan. Ev her du kesan han jî yanî dosye li ser wan hebûne ku hinek karên din encam dayne Lê çima ji aliyê dezgehên ewlekariyên wê derê yên yên wê derê nehatine yanî desteserkirin ev cihê pirsyarê ye ji ber ku hinek xelk nerazîbûna xwe jî li ser vê yekê nîşan didin çima hinek kes hebin metirsî li ser ewlekariya xelkê hebe û ewan nehatine desteserkirin. Necîm El Eşrawî yê ji wan kesên serekî bû di plana êrişên Parîsê de li gorî zanyariyan ew e ku bombeyên êrişên Parîsê û Brukselê ev kesê han çêkiriye, her wiha Necîm El Eşrawî bi navê Sufyan Keyalî ev kesî he hinek tiştê din jî kiriye ku xanî ji êrişkerên Parîsê re kirê girtibû. Kewate diyar dibe ev kesê han yanî planeke baş û hemahengiyeke baş li gel Selah Ebdulselam hebû di êrişên Parîsê de li Brukselê planeke baş danîbû ji bo ku ev plan bi dirustî birêve biçe lê heya niha nayê zanîn çima ev kesê han Teqîna xwe encam neda wî xwe neteqand ji ber ku wî jî kembera xwe teqandinê hazir kiribû ew jî yek ji wan kesa bû ku xwe wê biteqîne. Ew kesê han xanî girtibû lê vê carê du xaniyê din jî girtibûn Necîm El Eşrawî lê li du cihên cuda xaniyê yekem li taxa Forest li başûrê Brukselê eger ew taxe bê diyarkirin li taxa Forest ev tax Xaniyek li wê derê hate girtin li başûrê Brukselê ye ev taxa han. Her wiha xaniyê din li sêr li Skarbêke li bakurê welat li bakurê Brukselê tê û her wiha li van her du taxan de xanî bi kirêj bû hevkarên xwe yên ku li gel wî bûn girtibû. Xaniyê Skarbêk dema ku hêzên ewlekariyê çûne ser wî xanî Di vî xanî de li vî taxê ku li bakurê welat dikeve, li wê derê hinek alayên DAIŞ'ê tê de hatine dîtin, gelek ji madeyên kîmawî yanî çend ton madeyên kîmawî tê de hatine dîtin. taxa Molenbeek eva hûn niha dibînin ev jî taxa Molenbeek e li rojhilatê welat e yê wê derê. Li wê derê ev taxa tê yanî bi nav û dengek û piraniya niştecihên wê koçber in. Di vê taxê de li taxa Molenbeek Selah Ebdulselam Selah Ebdulselam li îniya derbasbûyî de nozdeyî vê mehê de ew hatibû desteserkirin weke me gotî ev Plandanerê êrişa Parîsê bû li taxa Molenbeekê hate desteserkirin. Taxa Molenbeek yek ji wan taxan e her operasyonek li dijî kesekê gumanbar bê kirin. Li vî taxî de operasyonên lêgeriyanê tên kirin ji ber ku taxeke gumanbar e. Gelek ji erebên tê de niştecihê ne guman li ser wan heye. Taxeke piraniya wê musilman in jî ji ber vê yekê gelek ji operasyonên ku ewlehiyên têne encamdan li vî taxî tên encamdan. Em ê bên li ser roja teqînê. Ew teqîn çawa çêbûbû? Li serê sibehê Îbrahîm Bekrawî weke me gotiye ew kesên ku û her wiha Eşrawî ev du kesane ber bi balafirxaneya Zevantên ve çûn. Ewan Ev balafirxane 20 kîlometran çend kîlometran dûrî navenda bajar e. Her wiha li cihekê din jî li demjimêr heşt li demjimêr 8:24 xulekan bi dema Belcîkayê dikeve wate 10:24 demjimêr 24 xulekan bi dema Kurdistanê bû. Îbrahîm Bekrawî ew wêneyê ku li vê derê diyar bûbû yê ji wan du birayan e. Ewî li hola pêşwaziyê li balafirxaneya xwe teqand, di encamê de 11 kes hatine kuştin. Lê Necîm weke me gotî El Eşrawî ew kesê din ku gelek cara tê gotin jî niha zanyarî li ser vî kesî hene ku ew kes li eslê xwe jî El Eşrawî kesekî eslê xwe Tirkî ye. û ew hatiye terhîlkirin bo Holendayê beriya niha û piştre jî guman li ser vî kesî hebûn lê ewî xwe neteqand, dema xwe teqandinê de bi tenê kesê din xwe teqand yê ji wan biraya û ewê din xwe neteqand ku El Eşrawî bû û heya niha sedemên xweneteqandina wî jî zinara xwe ya xweteqîner bi cih dihêle û xwe neteqîne. Her wiha piştî 59 xulekan li 13 kîlometran li başûrê balafirxaneyê, Weke me gotî ev dikeve metroya Brukselê. Li metroya Brukselê piştî 59 xulekan mirov dibêje ku saetekê yanî piştî wê teqîna li balafirxaneyê hatiye encamdan teqîneke din ku birayê din yê ji wî biçûktir bû en hat encamdan ew teqîn 20 kes hatine kuştin. Ev teqîn birayê din ku Xalid El Bekrawî ye encam da li metroyê. Ev metro çend 300 metra bi tenê dûrî Eurostatê ye, bingeha serekiya Yekîtiya Ewropayê tê gotin. Navçeya hatiye hilbijartin ji ya diyar e ku navçeyekê hinekî hestiyar e ji ber ku bingehê Yekîtiya Ewropayê li vê derê ye. Ji ber vê yekê gelek ji şirovekaran dibêjin ewan mesecekê ji welatên Yekîtiya Ewropayê re dişînin ku jê re dibêjin Divê tirseke we hebe em metirsîne li ser we. Ev teqîna han yanî ne teqînên yekem in li Ewropayê. Teqînên ji bo yekan bizan li welatên Ewropayê teqînên hatine encamdan jî beriya vê teqînê gelek yanî teqînên din hebûne. Li Madrîdê li sê 11 2004an 191 kes di encama êrişeke teqînan de bûne bûne qurbanî, pêtir ji 1750 kesên din jî birîndar lê ketin li Madrîda paytexta welatê Îspanyayê. Her wiha li yazdeh meha sêya 2000 û eger diyar bibe piştî Madrîdê welatekî din dê em ê biçin Londonê ger ku li ser ekranan diyar bibe li Londonê li heftî hefta 2005an rêze teqîneke din hat encamdan li metroya wî welatî jî û li paseke din jî ew pas hate ermanckirin di encam de 50 kes hatine kuştin li Londonê 700 kesên din jî birîndar lê ketin 50 kes bûne qurbanî li Londonê di sala 2005an de. Her wiha li 2015an de li sêzdeh meha 11 zincîreyeke êrişan li deverên cuda li Parîsa paytexta Fransayê bûne armanc zêdetir ji çend kesan ku tê gotin 129 kes hatin kuştin di wê êrişê de 352 kesên din jî birîndar lê ketin ev teqînên Parîsê bûn. Piştî Parîsê teqîna weke em li ser rawestayîn teqîna dem bû ya li Brukselê li duh da rûda û tê de çendîn kesên din wê derê jî bûne qurbanî. Ev bû ku zêdetiriya teqînên têne kirin jî kesek li pişt wan e û niha jî kesê serekî hatiye desteserkirin ku Selah Ebdulselam e lê Brukselê hîna jî bi dûvçûn ji bo wî kesê din tê kirin ku ew kesê heya niha nehatiye desteserkirin. Em biçin ji aliyekê din. Piştî zêdebûna êrişên terorê li welatên Ewropa, penaberên Rojavayê Kurdistanê dûdil nebûne. Hinek ji wan dibêjin, eger êriş û teqîn li welatên Ewropa berdewam bibin, wê demê ew nema dixwazin herin wan welatan û li wir penaber bibin. Ji ber ku bi gotina wan, ew ji ber şer û teqînan ji welatê xwe reviyane û naxwazin herin cihekê ku dîsa teqîn lê hebe. Lê hinekê din dibêjin çawa be, Ewropa ji rewşa welatê wan baştir e û ew dixwazin li wir niştecê bibin.